Erebê Şembo, jiyana bextewar, mirina Xwedêdan. Nîvro bû, germê diqijirand. Kesek li derve tune bû. Giş ketibûn malan ji destê wê germê. Seyal ketibûn qelaxan an ber siya lodan. Devê xwe ji hev kiribûn, hilkehilka wan bû. Carnan lepê xwe dihejandin, mêş û moz li ser xwe didana alîkî. Pezê zayî nava rojê didotin, li binyan mala ketibûn koriyê. Serê xwe di bin hev re kiribûn, heywanan bi wî terî ji vê germa havînê xwe xayî dikirin. Gawanan dewar anîbû ber çem li binya gund dabûn mozelanî. Dewar ketibûn nava ava çem, dilên xwe dihejandin, mêş û moz li ser xwe didane alîkî. Carna mozan li hineka dixist, wî çaxê heywanan dilên xwe hilbirîn, direviyan bi çolê diketin. Issa direviyan te digot ew heywana har bûye. Vedigeriyan wê çaxê wexta moza xûna wan têr dimêtin û difirîn diçûn. Her bizin û kar te digot xem anîne. Belavê wan dera bibûn diçêriyan. Kesek li wan dera nedihate xanê. Te digot vê saetê gund xirave ye. Kesek tê de tune ye. Her canan ji mala qîz û bûk derdiketin, cêrê wan li ser milan, bi lez ber bi kaniyê ve diçûn wekî zû ava sar bînin malê. Siyarek ji binya gund dihate nava malan, bi lez ajot ber derê Sertîv. Wî cab anî wekî xwedêdayê kal mir. Sertîv, Xezalê û Cemîlaya qîza wan, bo axe axa wan, destê xwe li çokê xwe dixistin digotin. Korayî, heyf, em kor bin seva te mirî. Wê saetê reş girêdan caba mirina Xwedê de zû li nava gund belav bû. Giçkan ax dikirin û digotin, Em kor bin seva te mirî. Heyf, mêrê mîna Xwedê de di nava me de kêm hene. Mêrên ahil mêraniya wî bîr danîn, hirmeta wî û camîriya wî. Hinekan gilî dikirin wekî rojekê berî mirina Xwedê de gazî kur, neviyan, kulfetên malê kiribû, gotibû, Lawê min, ez ê bimirim, hûn gerekê bi tifaq bin. Mala bi tifaq xirab nabe. Mêraniya xwe di paş de nedin. Meriv carekî dimire, 100 carî namire. Mala we gerekê dîsa mala bermêvan be, lê ew giş girêdayê xebata we ve. Wekî hûn rind û helal bixeftin, tendûra we tu cara vênasê. Nanê we jî qet kêm nabe. Miqatî sebhanê bin, wê gelek belengazî bi we re dîtiye. Paşê teqdîr dabû. Çiqas mêr di gund de hebûn, gişkan karê xwe kirin, herin hewariya Xwedê dan. Çend merivên gund li çolê bûn, cab dane wan, ew jî hatin û bi rê ketin çûn. Bi rê ve kifş kirin, wekî Reşîtê Ecem bi qeydê miriya bibêje. Wexta gihîştine gundê wan, beyreq girêdan, Reşîtê Ecem bi dengekî zîz got, Weylo siyaro, ez ê li siwaran dinihêrim di nava wan de tune Xwedêdayê bejnzirav. Tevan bi hev re digotin, Weylo min birawo, weylo min birawo. Bi destan li serê xwe dixistin. Mala Xwedêda jî di erdekî binya gund de cîkê rast digerandin. Hespê wî zîn kiribûn, oyme, çerkezî bîşmêrt, korozê wî bi şar û şimaqê xemilandibûn. Şûr û mertalên wî û rima mofkirî dabûne ser hespê digerandin. Jinekî dilûban digot, Te digot ji deftera emrê Xwedê de zelûlî dibêje, kilam li ser girê dida û digot, Xwendevanê delal, bi rastî jî Xwedêdayê hêjayî wan pes nabû. Xwedêda êzdîkî xebatçî bû. Wî gelek cara bi şûr, mertal û rim bi dîwana Romê re kiribû şer ji bo êzdiyên xebatçî. Em ku weyseta wê wexta mirina wî dibêzin, dîsa xebata helal e. Wexta erdek diçû serê meydanê, jinikê dilûband. Lê erdek ku ji wî serî dihat, Reşîtê Ecem digot. Kîjan hewariyên ku ji gundiyên mayîn dihatin, wan jî birawo dikirin, li serê xwe dixistin, ax dikirin ji bo mirina wî camêrî. Çiqas gundê êziya li wê neyê hebûn, eşîrêt Sîpkan, Rêdkan, Dilxêran, Cemaldînan û yê dimayîn, gişk hatibûn hewariyê, cî tune bû, mal tune bû, meriv lê cî bibûna. Havîn bû, hewa germ bû. Roja sisiya av germ kirin. Çawa qeyde bû av lêkirin, şûştin. Wexta av lêkirin xilas kirin, kincê wî anîn lêkirin, meriv kula Xwedê de dinihêrî, kesekî nedigot ew kala 130 salî ye. Li Çalayê gundê Ermeniyan tabût dabûne çêkirinê. Wextê Xwedê de kiribûn tabûtê,. Bîstnehe gulî ku jinan jê kiribûn, anîn danîne ser tabûta wî. Xort ketin bin tabûtê ber bi gorê ve çûn. Li pêşiya gişkan tabûta Xwedê dabû. Di pey wê re şêx û pîr bûn. Qewl digotin li pey wan re dihat Sibhan bi kurê xwe ve, bi pizmam û lizma re. Di pey wan gişka re cimata hewarî. Xortekî hespê wî destekêş dikir. Te digot wî heywanî jî zanibû wekî xwediyê wî miriye. Serê xwe berjêr kiribû, lingê xwe bi fesal davît. Di nava wê koma mêran de dihat. Gor bi qeydê edetê eşîrê hatibû kolanê. Bejnek û dibihist kûrayî. Anîn kevirê Selîm dan ser devê tabûta wî. Berê wî ber bi qulbê ve kirin. Tabût hêdîka bi werisan daxistine gorê. Paşê xalî avîtine ser. Bû qurequra jinan, lûbelûba wan xwe dikutan, ser çavê xwe diqelişandin, xûn ser xwe dixistin. Sibhana belengaz girîda miçiqî bû, hêsir ji çavan nedihat. Her ku kulman bi sîngê xwe dixist û ser çavê xwe vedirot. Wextê Xwedê da defin kirin, ew cimat gişk hate mala wî. Nanê xêrê hazir bû. Wextê nan dan, kuta kirin. Sibhan bi Mîrzeyê kurê xwe ve li ber şêmîkê sekinîn, merivên ku diçûne malên xwe li ber Sibhanê û kur disekinîn digotin, Sibhan, Mîrze, em kor bin, sed koreyî. Wele mirina Xwedê de pişta me teva şikênand. Bira te û kur sax bin. Bira pizmam û lizm sax bin. Sibhan û kur caba wan didan û digotin, Bira dijminê we kor be. Bira hûn kurê min re sax bin. Bira bona me hûn sax bin. Hûn li ser çavan, li ser seran re hatine. Ew merivên ku hatibûn hewariya Xwedê de, gişkan bi wî terî serxweşî dida Sibhanê û kur diçûne malên xwe. Ev du sal bû di nava gund de dawet nedibû. Dengê def û zirnê kesekî nedibîst. Li alîkê edetên eşîrî isa bû. Lê alîkî jî wê cimatê qedrê Xwedê de digirt. Lema jî ew du sal bû kesekî dawet nedikir. Sinco xortekî êtîm bû. Pîredêya wî ew mezin kiribû destteng bûn. Wî xwişka xwe kiribû ber dêlî. Gerekê xwişka xwe bida Heboyê Ûsiv. Xwişka wî jî bi xwe re baniya. Çimkî her di jî kesî bûn. Malê wan tune bû wekî qelem bidana jin xwe re banyana. Her di jî bi wê berdêliya xwe razî bûn. Mirina Xwedê de daweta wan her di xorta ev du sal bû paş de xistibû. Rojekê her du xort bi qeydê edetên eşîrî berxe kildan çûne mala Sibhanê, dilê wan kirîn, îzin xwestin wekî daweta xwe bikin. Sibhanê îzna wan da wekî ew herin daweta xwe bikin. Her duan soz dane hevdu wekî roja îniyê siyarê Sinco bên dergîsiya wê bibin, siwarê Hebo jî bên dergîsiya wî bibin. Isa jî kirin. Roja îniyê di mala her du xortan de ringeringa def û zirnê bû. Cihala zû de ve bîra dawetê kiribûn. Tijî mala Sinco bibûn, ketibûn govendê dilîstin. Cemîle jî hatibû wê dawetê, ketibû destê qîzikan dilîst. Tev şaş mabûn li ser bedewiya Cemîlanê. Li lîstika wê dinihêrîn. Cimo jî hatibû wê derê. Gişkan zanibû wekî dilê Cimo û Cemîlayê di hev de heye. Lê Cimo seba mirina Xwedê de şerm dikir têkeve govendê. Rîspiyan gazî Cimo kirin gotinê de. Cimo, ev du sal in Xwedê de miriye. Were têkeve govendê. Bi zorê bi destê wî girtin, anîn kirine govendê. Heta nîvê şevê govend geriya. Gelek calên kesîv havijiya xwe lêhatina Sinco û Hebo danîn digotin. Wele bextê mêrikan birî xwişkê wan hebûn. Bê qelen zewicîn. Lê xwişkê hinekîn ji me tune ne. Em ê kîngê ew qas pez bixebitin wekî qelen bidin û bizewicin. Letîfê Kal gelekî geriya bû û gelek dinya dîtî bû. Digot, Heyran dereqa qelen da li kî derê nivîsiye? Qelen began, axan û merivên dewletî derxistine ji bo kara xwe. Çimkî hûn nabînin ew meriv heye di sê jinê wan hene. Hene kalên xurifî qîzên 14 salî disînin. Çimkî ew dewletî ne, dewleta wan heye. Qelen didin qîza ji xwe re tînin. Lê ya me tune ye em nikarin bidin, bê zewac bimînin. Li ber derê Sinco Ersewilê Evdila Begê sekinî bû. Cihalan ku ew dîtin, ker bûn, li hev bela bûn.